Navê min Fatima, Fatima Ehmed. Ev e 20 sal e ez van gulana diçênim. Min hemû ji xwe re kiriye meraq. Wekî însan dibêje xerîb. Hemû keyfa min jê re tên. Ez hejeke navê min ji gula re heye, ji şînatê re heye, ji keskatiyê re heye. Îmkanî me jî nînin em bêjin em ê dewam dikîn. Ava ava tenehî. Ava me nînin. Ez mecbûr bi hemû min ji xwe re kiriye meraq. Ez savê xwe pê tênim. Wekî savek ye. Ez dibêjim qey çend memleket hemû pêş çav min ve ye, pêş van gulana ve ger bînim. Savê min pê têt. Ha sal ez qêtînan têne vala dikim, ez oxo xwe degiş dikim. Ez zivlî û zivlî ox tênim tey de çê dikim. Ha roj pê de, ha roj pê de heta cayê dî sala min temam bide. Ha roj pê de wek zarokî gî tu bêjî ez ê serî wişim. Ha roj pê de ez van gulana av didim. Ez tênim pê avê direşênim, ez dişim, ez av nînin. Xwedê ez heta ava ku ew pê Bala dikim ew avê norê jê têxim binî gula dibêjim de hemû hişk nebin. Hijêkirina min jê re heye. Ez gelek hij gula dikim. Savir dike hemû savir dike em savrî xwe pê tênîn. Her gulek ji vana dermankê tê de heye. Mesela sê çeşîtê rihoniyê nûyê tê de. Ha sê çeşît in. Yek yo behnî ya, yek rihono reş a, yek jî nêv xorine dixwin. Ma ve rihon a. Ev e şîlon e mesela. Her yek rengî gin. Ew ji bo hemû ji bo zewqê ya. Hemû zewq û mesela rengî wê lo e, toze ye. Ew ew he rûle, rûle. Ew ji ew ji dibi damon. Damonê rûle kulî he kulî li ku hat bitin damon. Ji hemî tiştê re mesela ji îltihab re boş e, ji kolge re boş e. Ew pîng, pîngo zozana me waniye hew he pîng e. Hemî pîng e min çandiye. Hemû pîngê têxî nêv xorine. Em dikên em ê dihêrîn. Nenag min çandiye, nenago xwe têne dihêrim ew dikên nêv xorine mesela. Bedku bedku rojê deh însanê tên harê kotegê dibin çênin dibê ji damon re. Eydî xwe tê de heye. Hin jî ji çehva re mesela keskotî ye. Tu wey te te dewam hêre bikî keskotî çehvî te pê boş e mesela ji însano re boş e. Hin savr e, hin keskotî ye û hin wey guhtî ye. Hemû hemû keyf e. Hemû zewqî ye. Hin însan mesela her kes zewqekî yo heye mesela. Hin însan zewqê wê ji çelê çiyan re heye, hin ji şînotê re heye, hin ji gulê çîçego re heye, hin ji Vica em xelkê gundan î. Em di nêv keskotê de mezin bîn. Hema em biçîk vîn heta vi govê em ê di nêv de û destê ma yê vi keskotî vi. Ma hiş keskotî kiriye hema em çi ji xwe bike her destê min pê ve ye. Bi taybet vica ez ez sihore di rave heta êvarî bawer ke ez pitir ber van gulana dikevim ji bo molî zarokan. Hema min hijê kiriye hema herî herî her keyfa min ji gula re tê. Ez pê mesela tu dişinco pê nake. Heger pê xwe pê mijîl dikim wekî heçka nêv însan ge hejêkirêk î xwe de. Ew wesa keyfa min jê re têt. Ez xwe pê ji bîr dikim. Bawer ke roja ana zinde hindik hindik deh însan tênî. Deh însan tên ez van gulana didimê. Herekî î tag min ji kesî ji nevedoye. Tên ez gulo didimê. Ez wê gotî pê Feyde li wan îş dikine. Me ewilê te qotiyê gin îmkanî min nebî. Me qotiyê gin maz devên kiçikê gine me diçandin. Ev di sala hovolî min ji min rev qotiya newaniya. Min nî gotê de hemî diçandîn qotîn în gulan în senovî çîçek got çêkirîn. Mesela ev ne ev evîn bareyê gire çandî heta neh deh roj dî 20 rojek dî tê hin çîçekî ji xwe din te hemû ji ber bi halê. Hemî dibin çîçek. Xwedê herê ez hejê dikim pînga. Pîng. Çi ez hejê dikim? Memlekat. Memlekat derdorî me her pîng hebî. Ez gelek hes û hişt pîngê dikim. Hemû savrî min pê têt. Herê wala. Ez hez hemî çîçek got dikim. Bes pitirîna xwe ez hiş pîngê dikim. Keyfa min ji pitir ji pîngê re têt. Herê wala. Hemî hemî çîçek li wan. Hemû tu mesela tu ba nekevî te bêje ez Ez ê jê gerim. Di roj tu berî xwe nediyê ew çîçek dê çi. Ew jî eyne wekî tu zorêgî girnî goş bi Xwedê bidicê tu xweyî bikî çîçekî ji weson in. Gulana. Sovîn jê çêdibit. Eva zeyt jê çêdibit. Gelek îloc jê çêdibit. Ev ji eyna gola wî ji guliyê sîf ji xwe dibit. Ew ji eyna îloc e. Îloc jê çêdibit. Ev ji gulîn spêde heyo çit xor de. Ew ji gulîn sîf ji xwe dibit. Eva rihon e. Eva çeşîtkî rihoniya ve yek e. Eva rihona tirkî nî sonî, eva rihona behnî ye. Eva ji çîçeg e. Û eva ji çîçeg e, çîçeg ji xwe dibit. Eva ew ji gul e, gulgî xemir ji xwe.